دەستگرتیا خۆرتان نالینە کتێ گوهێ من لێوندا و نهانە ئاگر بەردا دلێ من تەف بوو پێت و دخانە بارێکدا سەر ملێ من لێ بارێکی گرانە دانە سەر هەڤکولێن من هەمی دەرد و بەلانە دەنگێ کێیە دنالی نالە نالا وەڵاتە دکی گازی دکالی رابن چاغێ خەباتە کورد و زاز و جەلالی تەفدە چێکن جڤاتە کەس خوەمەدن ڤی ئالی ئیرۆ ڕۆژا فەلاتە خۆرتێن کوردان شیار بوون گوه نادن بان نەمەردان باو و کالێ مەرابوون هەمی مرن ji دەردان دەردێن li wan giran bûn îro li me çi serdan newek bav û bira bûn yara xwe ji dest xwe berdan xemlandî me seran ser dezgirtiya xorta me gerden sêvek sor û zer li hêviya merda me qelenxwîne ne gewher Kurdistana Kurda me bê tang û top û leşker îro we ez berda me Kurdistana delalim her kes tê min dixwazî ez pir şox û şepalim min deng daye binazî ev bûn bîst û du salim li ser min cengebazî Kurdo wer min bixwaze belê bi serfirazî rabe ser xwe binêre hawîr me tev neyarin li topan guh bidêre li ser me ber dibarin dijmin li jor û jêre ji cengê re li karin gundên serê şikêra nêçîr ji ber te xwarin îro roja xebatê serxwebûne doza we dema jîn û felatê li ku maye soza we hon tev şêrên dilatê rovî kete koza we şikestîne dimatê dijmin biriye boza we şev û rojan bixwînin bibin serbest û zana tovê jînê biçînin ji bo dîl û nezana carek hon dê bibênin van bexçe û rezana Kurdistanê derênin ji destê van dizana çavên direş mekildan li ser banara westan tox û ala mehildan baqê gulan li destan sirme nîşan li mildan pişt û kemer mebestan me sed awir li dildan xortno werin Kurdistan dosta we me ta saxim ji bil we kes min navê ez dilbirîn û daxim ji ber vê şewq û tavê ez rengê şev çiraxim şewqa xwe da giravê dilxurt û pir deyaxim di nav wê bend û davê xorto eger tu rabî wek başoke herî çûk nexurt û şehrezabî tu nastênî ji min mûk ne wek şêr û gurabî bûkê didî bi tûtûk ko bê tac û serabî tê çawan min bikî bûk bê padişah û leşker kengê dibî serfiraz kî bê xebat û tevger dixî destê xwe daxwaz baba û bextî û lor beraz û torî û zaz nebin tev yekseran ser tevdê bibin belengaz cegerxwîn xweş dibêjî lê Kurd ne çê gihane tim gewheran dirêjî lê cem wan bê buhane
اف بی سی و قريجي نين كردين نهانا زنقار قهايا مجي لو دين دكن بهانا